Heval Cûdî dema xweş be, heştê Adarê li we pîroz be. Em atmosfera bajarê Hesekê ya ku bi peyama Rêber Apo ku cara duyemîn e em bibêjin 27 Sibatê peyama giştî û heman demê heştê Adarê jî peyama Rêber Apo ya dîrokî ji bo jinan hebû. Em coş û atmosfera heştê Adarê li bajarê Hesekê ji we guhdar kin. Belê heval Newroz cejna heştê Adarê li dev hemû temaşevana ji pîroz be. Gelek spas. Ji xwe îro li bajarê Hesekê jî weke her bajarekî Bakur Rojhilatê Sûriyê amadekariyên xwe ji bona heştê Adarê şahiya mezin ku were lidarxistin kirin. Ji xwe li ser asta kantona Hesekê ev şahiya te birêxistin kirin. Hem ji gund, navçe, bajar, ji Til Temirê Ji gelek deveran xelk hatin bajarê Hesekê û cejna xwe ya heştê Adarê pîroz kirin. Ji xwe cihê şahiyê jî di stadyuma ku dikeve bajar de ku li xwe li bajarê li wê derê hate pîrozkirin. Weke hûn jî dibînin heta niha saet çarê esrê jî bûye lê heta niha jî coşeke mezin ji aliyê xelkê ve tê kirine. Niha li vê derê hîna ev çalakî tê pîrozkirine. Yanî mirov dikare bêje di saetên sibehê de hinekî ji ber rewşa hewayê hinekî serma hebû. Diviya bû ku şahî di demekî yanî nêzik de dest pê bikira saet yanzan de dest pê bikira. Lê ji ber rewşa baranê û heyanî ku milet hat di saet danzan de dest pê kir. Û weke wî dibînin ku ev çar saet in bê navber şahî berdewam dike. Ji xwe bi axaftinên Kongra Star Kurdî, Erebî, Suryanî û Ermenî her wiha bi çalakiyên hunerî yên ji aliyê Kohliyala Zêrîn ve hatine amadekirin. Ew çalakiyên cihêreng jî hatin pêşwazîkirin. Jinan jî heştê Adara îsal jî bi slogana Bi jin jiyan azadî ber bi Sûriyekî demokratîk ve ev roj pêşwazî kirin. Di heman demê de ew bi vê yekê pir kêfxweş bûn. Ji bilî ku banga Rêber Apo kirî herî dawî peyama ku Rêber Apo ji bo heştê Adarê ji bo jinan şandibû ku ev roj li jinan pîroz kiribû bû cihê kêfxweşiyeke mezin. Ez ê niha li dayika guhdar bikim. Ya dê kerem ke heştê Adarê li te pîroz be. Ehle û sehlen a te jî pîroz be. Me peyama Rêber Apo guhdar kir. Ji bo peyama Rêber Apo hûn çi dibêjin û heştê Adarê hûn ê çawa têkoşîna xwe xurttir bikin? Em îro heştê Adarê em berî gişî li Serok Apo pîroz dikin û ew silava ji jinê rişand em ji silava wî jî ser sera û ser çava dikin û ji vir heya cê Apo dê ji vir heya em silava wî ser çava dikin înşellah û ev eyda jinê a jinê heştê Adarê em Serok Apo pîroz dikin û em hecî jinê miletê jinê me yî Rojava em pîroz dikin em YPJ pîroz dikin em gerîlayê serê çiya pîroz dikin em seda Tişrînê jinê me îro seda Tişrînê em li wan pîroz dikin û hecî jinê dinyayê hebe em heştê Adarê em lê pîroz dikin. Heştê Adarê min e me gotiyê ki kevir bibarin, ki blok bibarin em heşta xwe heştê Adarê eyda xwe em dev jê naqerin û em dîz em dîz dibêjin dîz dibêjin heştê Adarê hecî miletê Kurd pîroz be. Gelek spas ji bo te ez peyama te jî bigirim. Heştê Adarê li te pîroz bê. Peyama Rêber Apo herî dawî ku ji bo re hat bû cihê kêfxweşiyeke çawa? Hûn îro bersiveke çawa didin ji bo Rêber Apo hûn peyamekê çawa didin? Û em çiqa ji bo Serok Apo bêjin hindik e. Yanî bine heps û zindana de 26 sal heta roja îro va de yanî em gelkî kêfxweş bûn ji bo silava wî, silava Serok Apo ser sera û ser çava. Silava Serok Apo morala me xurt dike, serbilindayî jin yanî wek dibê heştê adarê erê dejna jinê yî. Bes êk fêm bik û zane bi heştê adarê dejna jinê çi yê wê qenc nas bike. Dibêjin du cejnên me çêbûn hem banga Rêber Apo, peyama Rêber Apo hem jî cejna heştê adarê. Oo her du erê walla her du gelkî bi hev dûr xweş in gelkî hema va me dengê Serok Apo kir bes in. Me dengî kir em gelkî kêfxweş in û îşallah em ji dû felsefa wî û rêberiya wî ve nagerin. Bera li xwe binerin û li Serok Apo binerin. Serok Apo ne yanî ji bo jinê Kurd tenê ji bo jinê jiyanê dinyê tev dî zilmê nahemilîni Serok Apo. Yani ji te re bêjim jin îro Heştê Adarê em gelekî kêfxweş in, morala me xurt e. Bes çi heye di vir de? Di vir de jinê Sûrî yanî em ji dilekî şewitî em wan gişarene. Em dibê bera ji dû me vegerin, ji dû jinê Sûrî vegerin. Slogana we ev e, Jin jiyan azadî ber bi Sûriyekî demokratîk ve. Hûn ê çawa bikar bi Sûriyekî demokratîk ava bikin û êdî tundiya li dijî jinê bi dawî bikin? Heta ji me bê va bi yanî bi şervanê me jin Çi tiştê ji me bê, çi tiştê ji me biqede em ê bikin û ne ji bo em jinê Kurd tevdî, ji bo jinê jiyanê hemî tev jinik em Sûrîk demokratî dixwazin. Bes bes em van Facebooka dibînin dilê me dêşe me zilim dî, me zilim dî em qîma me nayê jinê Sûrî jî ana îro roj zilmê bixwin. Ji kîjan mikewinî be? Em yanî em dixwazin ew jî Azadiya xwe bibînin, zilm ser wan here. Bes e, ev felsefa Serok Apo ye. Jin dayik e, jin şervan e, jin her tiştî îro roj êk fêm bike ha. Jin jiyana azadî, jin jiyan e, jin kevoka Kurdistan e, jin kevoka Kurdistan. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Em ê bi do serokê xwe de bin heta em sax bin, bela zanibin. Nûjin jiyana azadî ji dû Serok Apo. Spas ji bo te. Belê baş bû. Belê ev jî dayikek bû ku hem hestên xwe bi riya gotinên xwe yên wîjeyî anî ziman hem jî ji bo peyama Rêber Apo ya dawiyê anî ziman. Bi vî awayê xelkên bajarê Hesekê jî bi coşekê mezin heştê Adarê pêşwazî kirin û pîroz kirin û di nav de jî peyamên wan ew bû ku ber bi Sûriyekî demokratîk ve bi felsefeya jin jiyan azadiya Rêber Apo Ew ê bikaribe tundiya li dijî jinan ku îro roj jî li Sûriyê tê kirine hemû jî bi dawî bikin. Belê hevala me Cûdî Elî em gelek spasî we dikin carek dîtirê heştê adarê li we pîroz be.